Krîza darayî û hatina awarê ew kirêkarên biyanî, kar têkirin ser delîvên karî kiriye û kêmtirîn delîve bo kirêkaran hêlaye û ew delîve jî bi buhayekê kêmtir ji caran heye ku bi rêja 50 ta 60 sedê ji kiriya rojaneya kirêkaran ji beriya qeyranê kêmtir kiriye û kirêkar jî ji kêmiya karî dinalin. Gave cihê şolî Zaxo e. Alem gave ji dewleta te Zaxo şolê dikir. Bes heka Xwedê wisa bet, Xwedê niveke alemê dê çit. Ji mecbûrê xwe diçe tengaviya xwe dê çit. Şolikê min dibiten, xelk jî xudanê şola keşta xwe li amilî dibînet. Sibe heta xwe 20,000 danem. Te xwe 1000 blok. 2000 blok xwe me 20,000 ji xwe. Ha. Me ji hêt vekirine Xwedê wekil 20,000 danem. Çend saet kar? Xwe am saet heft û neh saet çayê vayê mate me xebat. Xwedê wekil te. Yani ji isbu'ê rojekê em şol nakin. Ji isbu'ê rojekê em şol nakin. Heke em çûn jî bayekî me şol kir wê jê pare nîne. Xuda me şol cihê me dînar nîne bixwe. Mecîd kirêkarekê dan emre ku jiyekê dirêj gel karê kirêkariyê borandiye û ji bilî ku pêşmergeye jî wesa diyar kitin ne kar maye û ne mûçe û jiyana nûke jî bi gelek asteng dibîntin û gileyî ji hikûmeta herêmê jî hene. Eva 20 sala bê şorê çi çi fayda nakin. Erê Xwedê wekî de. Ev hesabê pêşmerge de ve sê heyva paran de dabe. Parayê nadin. Hikûmet lazim e şeba xwe xwe dan ket. Hindî em tê faşil e. Çi qesaba got serê xwe cihê xwe dagir. Ev ev heft roja me tê pênc pirsa jê nadin me. Ne şolem ne keda. Bi şirîke wê bêrê bila me den ser şirîka. Wekî şirîke Tirk wê bêrê bila me ser ser şirîka şol bikin. Roja 20 weraqa 40 weraqa de. Ya me mêsê bê 50 10,000 20,000 3000. Jiyana jiyana çabre. Jiyana me saqit e Xwedê. Em rojekê têrî 15 birsîne. Texa kirêkaran texeka here giring e bo her welatekê. Çunke avakirin û geşekirina welatê ser milê wan e. Lê ev texe li Herêma Kurdistanê wek ew amaje pê didin di rewşeka xirab de ye û delîva karî heger bo mabit jî zoriya lawaz e. Lewman dixwazin bi yasa kar bihête rêkxistin û pitir delîvên karî bo kirêkarên navxwî bihêne dabînkirin û kirêkarên biyanî jî bihêne kêmkirin. Re'et Omer, Kurdisat News, Zaxo.